Slav, roj baş, evar baş, hevîdarim herkes baş e hevan û tevlevê derê ne û te bi xêr hatin. Îro em ê ji we re bernameyekê dîsa pêşkêş bikim. Bername em ê giranî bidin nûçeyan. Elbet divê derê de şîrovê me jî wê hebin, weke doh. Dîsa gefa Tayyip Erdoğan heye ji vegera Brezilyayê daxuyanî daye rojnamegerên xwe dibêje eger Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê vekişe em zanin em ê çi bikin, em amade ne li gorî xwe. Dibêje karê me ewlekariya dewleta Tirkiyeyê. Tabii ewlekariya Kurdan çer dibe, pêşa roja Kurdan wê çawa be, garantiya navnetewî ya Kurdan wê çawa be nexemawiye ji ber ku dewleta Tirkan e, tu eleqeyî bi Kurdan heye. Ji ber vê yekê heyê tune ewlekariya xwe difikirin û me jî Kurdan jî weke tehdît dibînin ji bo xwe. Ji ber vê yekê sibê heta bahsa ewlekariyê dikin û vê yekê li ber çavê dünya alemê dibêjin û dikin jî. Yek ji mijarên me ev e wekî din yek ji rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê Hêlîn Ümîd daxuyaniyê heye. Ew jî behsa nasnameya Tirkbûnê dike, behsa nasnameya Kurdbûnê dike. Ferqiya van her du nasnameyan di çarçoveya dewleta Tirkiyeyê ka çawa ye. Meriv li Tirkiye çawa dikare bibe Kurd. Hêlîn Ümîd behsa vê yekê dike. Hevan no, me bahsa çi dikir? Me bahsa gefa Tayyip Erdoğan kir, me bahsa daxuyaniyên Hêlîn Ümîd kir ji rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê. Lê îcab nake zêde behs bikin ji ber ku daxuyaniya wan heye. Ez hema derbasê mijaran bibim yek bi yek ji we re pêşkêş bikim. Dawiyê de jî ez ê werim min doh ji şîrovê we hez kirin her çend hem heval şîrovê min rexne bikin jî nexeme. Ez kêfxweş dibim. Mirov hin mijaran bikaribe bixe nîqaşê li ser bisekine xweş e. Eger hûn amade bin ez dest pê bikim. Ez bi nexweşiya ya Ozan Aydın haya we jî heye. Herî dawî em pê hesiyan nexweş ketiye ji qelb krîza dil derbas kiriye rakirina nexweşxaneyê Beşalezgîn. Sê temarê wî xitimîne. Yek du temarê wî hatine emeliyatkirin. Yek ji wan temaran hinek problem e ka çawa dibe hevalên ku wî nas dikin, hevalên ku nêzê Berlînê ne eger bikaribin jî agahî bigirin û vê derê bi me re parve bikin ez kêfxweş dibim. Ez ê li peyamê we binêrim. Serhedo heval bediran dibe PKK çima dewleta Kurdan naxwaze. Kî gotiye naxwaze? Ka daxuyaniya Hêlîn Ümîd binêre. Dawiyê de ez ê ji te re bêjim. Yani ez sernavê wan naxivim ama ew dixwazin naxwazin di daxuyaniya Hêlîn Ümîd de heye. Yani kesekî negotiye em dewleta Kurdan naxwazin. Proje hene, paradigma hene li gorî şert û şûrtên dünyayê, li gorî daxwazên Kurdan, na hemî Kurd çi daxwaz bikin ew e. Radikal demokrasî çi ye? Radikal demokrasî ew e milletê Kurd çi bixwaze ew e. Ama wextê hûn nexwazin, wextê hûn daxwazên xwe ji tevgerên Kurdan re neynin ziman, herkes digêje wê qenaetê ku hûn nizanim çi dixwazin. Mesele ew e. We got erê. Yani girîdayê we ye. Hevan no. Ez hunermendê Kurd yê navdar Ozan Aydın ji ber krîza dil li nexweşxaneyekî Berlînê nehatê dermankirin. Ozan Aydın doh li Berlînê li paytexta Almanya ji ber gomana krîza dil birine nexweşxanê. Ez navê nexweşxanê ji we re nebêjim ji ber ewlekariyê lê bilê di ajansa de heye hatiye tespîtkirin ku sê temarê wî xitimîne li derdora qelb, dil, du rehên wî bi anjewê hatine vekirin lê belê ji ber ku temarekî ve nebiye metirsî li ser jiyana wî hê jî heye mixabin. Yani jiyana wî hê jî di xeteriyê de ye. Hevalên ku li wê derê ne ji kerema xwe re bikaribin agahî bigirin û ji me re behs bikin ez kêfxweş dibim. Yani heyf e Ozanê me yek ji dengbêjên girîngê serhedê ye Ozan Aydın. Tedaviya hunermendê navdar li Beşalezgîn dewam dike. Hevan no ez niha basa hunermendekî bikim dîsa Masûm Kırmızıgül seknekî wî heye li beramberî Orhan Gencebayê ez dixwazim
پیشی دیمنکی بو بدم تماشاکرین باشه ام لسر نقاش بکن بخاصی 2-3 دقیقه اگر بالا و بکشینه باشه از بچم دیمن ببینم از بچم جوره دیمن بینم از müzik venekim naha ev der şahiyeke li şahiyekî Orhan Gencebay hatiye vexandin Masum Kırmızıgül hûn dibînin diçe destî wî maş dike. Yani ez çima aciz bûm çima aciz bûm ji ber ku sekna wî ne seknek serbilindî ye. Mesela bifikirin ku di şahiyekê wisa da Ahmet Kaya yan jî Yılmaz Güney weke du kesiyetiyên hunermend yên Kurd diçin tevlî şahiyê dibin tê hişê we ku vê seknê nîşan bidin. Ya merûv hinek li koka xwe dinêre, merûv li qewmê xwe dinêre, merûv netewa ku aydê wî ye merûv hinekî giraniyê dide wî, merûv li ser xwe disekine. Yani seknek bi rûmet mirov nîşan dide. Yani Orhan Gencebay kî tu diçî destî wî maş dikî? İnsanekî faşîst e. Halê xwe ye. Mirovê hikûmetê ye, hikûmeta ku li Kurdistanê komkujiyan pêktîne, yan jî tu marîfetekî wî hunerî tune ye, tu radibî diçî destî wî maş dikî. Ez vê seknê rex nedikim. Masum Kırmızıgül'ü reş nakim ji ber ku însanekî me ye, derhênere, gelek sînemaya de keda wî heye. Yani filmê wî hene, di dema xwe de gelek albûm jî çêkirin, kurmancî jî strangot. İnsanekî her çend xwe nîşan nede jî di hestî wî de, di dilî wî de welatparêziyekî kurdewarî heye. Em wisa bawer dikin. Her çend di wê şeva Ahmet Kaya de helwesta ku jî hate hêvîkirin nîşan neda jî, lê em vê derê armanca me ne ew e em wî reş bikin, em vê derê dixwazin nîşanê ciwanên Kurdan bidin, nîşanê hunermendê Kurdan bidin, her kesên ferdên aydên netewa Kurd divê xwe ji vê seknê dûr bikirin. Hûn ji qewmekî serbilind in. Divê hûn neçin destê xelkê maş nekin, serê xwe xwar nekin, serê xwe netewînin, serê xwe bilind bikirin. Hûn mirovên hêjan in. Hûn ji Mezopotamyayê ne, hûn ji Kurdistanê ne. Ji ber vê yekê vê seknê em red dikin. Em sekna Yılmaz Güney dixwazin. Em pêşniyaz li hemî hunermendên me ê Kurdan dikin ku bibin xwedî seknek weke Yılmaz Güney yan jî hunermendên din. Baş e hevadina. û derheqê vê de şîrovê we hebû min dikarim bikin ama ê min ez zêde reşkirinê hez nakim. Yani pir hêsan e merû rabe divan kanala da hunermendekî bibîne û tamamen heqaret lê bike, reş bike û xirab bike ez naxwazim ama ji bo min Orhan Gencebay mirovek nehêja ye. Ez tu qîmetê nadimê însanê ku çin dest wî maş dikin jî ji bo min ciyê rexnekirinê ye. Baş e hevanna. Ez şîrovê we dixwînim. Yani hûn êdî nekevin nava heqaretê zêde giran. Çünkü herçend di piyasa dewleta Tirkiye'de bejî, di piyasa müzîkê ya Tirkiye'de bejî, mirovekî me ye, divê mirov dostê xwe zêde bike, mirovê xwe qezenc bike, ji xwe dûr nexe. Em niha biçin li hevşaredarê Dêrsimê Cevdet Konak cezayê zîndanê hate birîn, wê derê bîhnekî genî tê, bîhna desteserkirina şaredariyan tê û milletê me eger şiyar be, rê nede vê yekê baş dibe. Di derbarê hevşaredarê Dêrsimê Cevdet Konak û şaredarê Pîlorê Mustafa Sarıgül de 10 sal berê bi îddiayê endametiya rêxistinê doz hatibû vekirin. Ez vê dîmenê rakim. Bes e.
İjar ev doz hatı bu vekrin yani bifikrin 10 sal beri doz hatiye vekrin îro 6 sal û 6 meh ceza li wan hate birîn piştî vê biryara ku wekî amedekariya darbeyê tê nirxandin li navenda bajêr ev biryar hate protesto kirin. Parêzer Kenan Çetin diyar kir ku doz berê 10 salan hatiye vekirin. Tevî ku îro ne rûniştina biryarê bû jî biryar hate dayîn. Çetin îfade kir karûbarên partiyê wekî sûç hatiye hesibandin. Bi peydakirina hincetên pûç ceza hatiye dayîn. Çetin her wiha anî ziman ku emniyet zextê li darazê dike. Axaftina parêzer heye çi dibêje em ê dozê bibin îstinafê Dadgeha Mafê Mirovaniya Avrupayê em ê bibin Mehkemeya Bilindiya Tirk dozgerî di rûniştinên beriya niha de daxwaza beşdariya bersûcan ji bo pêvajoya darizandinê jî nekiriye. Îro daxwaza girtinê kir. Ev rewşeke nû ye. Parêzeran li dijî vê yekê daxwaza wextî kir yani wext xwestine hema nişkeva însanan negirin nave jin hepsê kesek nareve ji bê derê îro ne bersûç ne jî parêzeran nekarîn parastinê bikin mafê parastinê mafê darizandina adîlane û rêgeza wekheviya hêzê yani ketiye meriyetê yani her tiştê bi zext û zorê dikin ev wekî amedekariya desteserkirinê ye xelkê herêmê niha di nava çalakiyan de ye van biryaran protesto dikin. Şaredarekî din ceza lê hatiye birîn ew jî ê Colemêrgê ye Wezîreta Karê Hundirîya Dewleta Tirkiye di sêsî hezîranê de hev şaredarê Colemêrgê Mehmet Siddik Akiş ji wezîfê girtibû li şûna wî qeyyûm tayîn kiribû bi îdayên her çend endamên rêxistinê nebe jî li ser navê rêxistinê sûç kiriye muxalefeta li dijî qanûnê civîn xwepêşandanan doz lê hatibû vêkirin. Danaşîna biryarê a dozê îro li Dadgeha Cezayê Giran ya Colemêrgê hate li darxistin dadgehê bigiştî 9 sal cezayê hepsê li Akiş birî ew jî wisa ye wextê ku mirov li Tirkiye li cem mehkemên Tirkiye Kurd be û Kurdbûnê biparêze dawiya mirovan bi vî şeklî dibe. Ji ber vê yekê herkes garantiya qanûnî dixwaze. Ji ber vê yekê herkes dixwaze parastina mafê Kurdan ji çarçoveya sûç û tawanê derkeve. Li Amedê di otomobîla eskerekî Tirk de maddeyên hişbir hate dîtin. Ew jî van karê xwe birêve dibin. Maşallah xebatê wan jî pir xweş birêve dibe. Ême li şaredariyan xizmetê em dikin ama ceza li me tê birîn ama bila xwe bidinê eskerên dewleta Tirkiye dibin wan uniformayan de bi erebeyên zirxî yan jî dibin ala Tirkiye'de maddeyên hişbir ji sînoran derbas dikin tînin ji İranê ji Iraqê ji deverên cuda Azerbaycanê tînin li gencên Kurdan belav dikin li Amedê li Kurdistanê difiroşin. Li Amedê di wesayîta eskerekî Tirkiyeyê bi pîleya Çavuşê Pispor de 63 kilo û nîv maddeyên hişbir hate dîtin. Êdî esrar e eroîne ez tam nizanim. Çavuşê Pispor di nava artêşa dewleta Tirkiye'de kar dike navî wî EO ye navî wî hemî jî nehatiye dayîn ez bim navî wî didim yani însanekî dikeve van karan mesela cem wan dibêje heta ku mehkeme biryar nede navan eşkere nakin kesî suçbar nakin çünkü herkes dibe bersûç ama ê Kurdan kî bikeve hepsê dîrekt potansiyel suçdar e ji ber vê yekê Tayyip Erdoğan heta her kesê din pir bi rehetî dikarin ji Kurdan re bibêjin terorîst yani ceza nehatiye birîn tiştekî nebiye ew mehkeme jî ne mehkema Kurdan e ya tiştekî pir ecêb heye mehkemeyên Tirkiye milletekî suçdar dike ku înkar wî dike yani bê mantiqiyekî pir ecêb heye yani madem ki tu neye tu çawa dikarî mehkeme bikî. Şaxê îstixbaratê yê Colemêrgê li wê derê dixebite ev esker hem jî îstixbaratçî ye roja duşemê bi otomobîla xwe ji Colemêrgê bi rê ketiye li gorî zanyaniyar roja sêşemiyê li xalekê disekine a kontrolê ew jî kîjan esker çûye kontrol kiriye kîjan polîs çûye kontrol kiriye dibêjin mana hemî têkiliyan bi hev re hene ama demek polîsekî saftirî keviye çûye kontrol kiriye. Di xebatên lêgerinê ê di nava otomobîla wî de destanîn ser 63 kilo û nîv maddeyên hişbir. Çavuşê Pispor bi sûcbariya bazirganiya maddeyên hişbir hatiye girtin tîman ew birine rêveberiya ewlehiyê ya Amedê.
ez hêjî bawer dikim polîsekî saf ew girtiye haya wî ji tiştan tune biye ama ev kesên asker di nava artêşa Tirkiyeyê de wisa bi serê xwe van nîşan nakin. Van rêzkena nagirin ser. Niha di nava MHP de hin tevlihevî heye. Di nava MHP de hûn zanin ev karên firotina maddeyên hişbir gelekî zêde ye. Kîjan mafya, kîjan însan van karan dikin, karê qirêj dikin, ya jî însanan direvînin, fîdye dixwazin. Hemî di çarçoveya MHP û AKP de li hev kom bûne. Serkeşiya wan Süleyman Soylu dike, yan jî kesên mîna wê dikin. İjar ev sê wekîlên MHP îstifa kirin îro. Ez vê bidim ser ekranê. Sê wekîlên MHP îstifa kirin. Navê wan jî heye, eger bikaribim jara bixwînim. İjar ji van wekîlan gelek kesê wan ketine nava sûçên xirab. Hinekî wî ew binêrin ez çawa ji we re bêjim. Ew me yekî ülkücî hebû Sinan Ateş tê bîra we TTK'şê wî di vê ereba wekîlekî de hatiye dîtin. Ew TTK'ş parastiye û gelek sûçê wan endin hene. Heta niha jî mesela bi rêyên qaçaxî zêr anîne Tirkiye yan jî zêr derxistine ji Tirkiye bazirganiya zêr kirine bi rêyên qaçaxî ev wekîlin VIP de derbas dikin. Yani bê kontrol dikarin derbas bikin herin werin ji ber ku ev mafê wanê parêzbendiyê heye normal çentê wan nayê kontrol kirin. Di statûya diplomata da ne wekîlên Tirkiye normal di sînora da nayîne kontrol kirin. İja çentê xwe tijî zêr dikin, perên qaçax dikin yan jî maddeyên qaçax dikarin ji Tirkiye derxin yan jî ji derve bînin Tirkiye kontrola wan tune. İja vê rewşa xwe istismar dikin yan jî suîstîmal dikin diçin tên. İjar sê kes ji wan re îstifa kiriye. Wekî din nûçeyek ku li Enqerê kanên Komirê. Kanê Komirê yê Çayîrhanê beriya niha ê dewletê bû. Tabii arzî bû hatibû firotin lêbelê niha destê dewletê de ye. Dewletê plan kiriye van kanên Komirê bifroşe şexsan. Yani arzî bike. İja karkerên vê kanê niha di nava wê tirsê dane ku rojekî ji kar werin avêtin ji ber vê yekî ew naxwazin ev kanê Komirê yê Çayîrhanê werin firotin. Lewma niha dest bi grevê kirine da ketine heta 800 metro binê erdê di binê wê nava wê kanê xwe ê cî dixebitin. Ji wê derê dernakevin. Problem çi ye? Di nava sê rojan de eger çalakiya wan bi ser nekeve zirarên ciddî ên tenduristiyê dibînin ji ber ku oksîjena di binê erdê de 800 metro di binê erdê de têra 500 kesî nake. 500 karker niha di binê erdê de di çalakiyê de ne. Daxwaza wan ew e karê xwe biparêzin, xebata wan garantî be yani ew ciyê ku lê kar dikin û şîrketa wan jî neyê firotin. Yani nebe arzî. û di destê dewletê de bimîne daxwazekî wanê wisa heye. Di nava van karkeran de gelekî Kurd jî hene. Balaferên şer deverên li Çolistana Meyadîn, Qoriyê, Eşarê yên gundewerên Rojhilatê Dêrezorê yên dibin kontrola hikûmeta Şamê de bombebaran kirin. Li gorî çavkaniyê xwecihî balaferên şer li dijî gelek deverên Çolistana Meyadîn, Eşarê, Qoriyê dane ber topeyan. Tabii ev dibin kontrola hikûmeta Şamê de ye ev herem. Rewş bi vî şeklî niha gefa Tayyip Erdogan heye. Dixwazim ji we re behs bikim. Li Rojavayê Kurdistanê wekî din êriş hene. Êrişên çeteyên dewleta Tirkî jî hene. Ez ê niha piştî vê daxuyaniya Tayyip Erdogan behsa wê jî bikim. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got eger Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê vekişe ew ji bo rewşa nû amade ne ku piştî vê vekişînê derkeve holê. Erdogan dema vegeriya ji Brezilyayê di balafirê de bersiv da pirsên rojnamegeran çi got? Divê Sûriye li dijî yekîneyên parastina gel YPG bi Tirkiye re bixebite.
تحمل ما ادی جوان ریخستن لدر و سینور مرا نمایه ev ریخستن جبو ما جبو دولت ما ادی گفن دبیجه طایب اردوغان ام چقاسی هول ددن و چراوی زوا بکن باسا کوکایه پگدیکه دوی به عین اوای رهبری سوریه جی هول بده عین مینا ببکه قراوان بینه اردوغان ده درباره اگر وکشین امریکا یا روجاوی کردستان جی وسا آنی زمان یعنی سببی که امریکا دوی جی روجاوا درکوه اوه امجبو روشانو یا کو پیشی وکشین امریکا یا سوریه درکوه راستی نه ام آماده نه yani dibêje bila Amerîka xem neke. Eger Amerîka vekişe rewşa siyasî ku derkeve holê em dikarin pêşwazî bikin, em dikarin li gorî wî tevgerin. Tabii hûn hemî dizanin rewşa ku derkeve holê çi ye? Dewleta Tirkiye heta niha çi kiriye wê dîsa wisa bike. Ew ji hewa ve pir bawekê bêbextî êrişê ser deverên ser erdê bin erdê bike çavkaniyên insani en Rojava Kurdistanê serûbin bike yani terörizma devletê çıqaj desatê ew li Rojava bikar bîne dibêje ewlehiya me ya netewî li pêşiya hemû tiştî ye em hewl didin vê atmosfera li Sûriyê ve guherînin rewşa ku di Sûda herêmê de be em bi Rûsya re jî niha di nava hevdîtinên pêwîst de dane yani binêrin rewşekî di Sûda herêmê de yani li gorî faydeyê herêmê çi ye em ê li gorî bikin mesela fayda herêmê de binêrin Kurd tunene basa ewlehiya me ya netewî li pêşiya hemû tiştî ye ewlehiya netewa Tirk ewlehiya netewa Kurd ji bo wan nexeme heye tuneye kuştina netewa Kurd kuştina milletê Kurd ji bo wan esas e di parastina netewa xwe de vê yekê dibînin yani tiştek ku yani pir zorê însan diçe însan weke ferdekî vê milletî xwe divan rewşan de pir bêxwedî hîs dike ji ber vê yekê sedî sed pêdivî bi hêza cewherî a milletê Kurd heye pêdivî bi parastinekî navnetewî heye muheqeq divê hebûna Kurdan li netewî yekbî bikeve bin garantiyê baweyekê nêvîskî hem jî baweyekê eskerî bawerî bi van însanan naye Tayyip Erdoğan ji vê saetê şûm ve xwe biqelişêne jî tu însanekî Kurd divê bawerî pê neyne tu însanekî Kurd bawerî bi gotinên Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçelî neyne nemîmkün e bawerî pê bînî mêrik vekirî dibêje mêrik dibêje hebûna te ewlekariya netewa min tehdît dike çi bêje hedî ma çi bêje yani te dikuje jî tu bawer nakî yani ben davêje stûyê te te di bin tanka da kaş dike dîsa tu bawer nakî ya li nava bajarê xwe her derê te tezî dike dîsa bawer nakî ma mêrik çi bike êdî ji ber vê yekê bawer kin baweriya xwe bi gotinê Tayyip Erdoğan bînin ev negefe mêrik soz dide netewa xwe dibêje ez ê Kurdekî li Rojavayê Kurdistanê nehêlim kîjan Kurdan dikare bihêle kîjan Kurdan dikare li ser rûyê erdê bihêle ew jî di gotinên Hêlîn Ümîd de heye hûn li bendê bin ez daqiyaniya Hêlîn Ümîd dixwînim dewleta Tirkiye ji kîjan cure Kurdan hez dike ji kîjan Kurdan hez nake îja ji kerema xwe re ez vê xilas kim û ez ê derbasî gotinên Hêlîn Ümîd bibim tabî hin êrişên li Rojavayê Kurdistanê jî hene ez ê behs bikim niha yani ev gotinên sosretin îbretin divê mirov ji xwe re îbret bigire dibêje çi Tayyip Erdoğan dibêje di navbera min û serokê giştiyê MHP Devlet Bahçelî de tu cudahî tuneye yani nakokî tuneye di navbera me de lehevkirin heye nakokî cudahî fikrî tuneye tifaka me divê bi hêze maşallah bi yeketiya dilan hatiye avakirin derdê me ew em tu carî dev ji wê kurahiya 2 kilometre ya li Sûriyê bernedin yani derdê me ew e plan û proje me çi ye li seranserê sînorê Bakurê Kurdistanê heta Hatayê bigirin 2 kilometre kurahî divê em ê wê derê dagir bikin
em ê navê wê derê bikin herema ewle. Yani eğer Kurdekî li wê derê hebe ji bo wan ne ewlekariye ha. Yani aynı tiştin em jî dibe van gotinên Tayyip Erdoğan ji xwe re esas bigirin. Ew çawa netewa xwe difikirin milletê Kurd jî divê bi aynı mantıqî netewa xwe biparêze. Tabii niha em jî mîna wî eger netewa xwe biparêzin ew jî xwe biparêze vê derê şer û pevçûn dîsa geş dibe. Ama ya baş ew e dîsa bila esalet li cem be em hem pêşaroj garantiya netewa xwe dixwazin û hem jî a netewên cuda. Ha hûn dikarin bêjin netewa Tirk cehnema wan kiriye nexema me ye ew jî mafê we ye hûn dikarin bibêjin ama wekî îdeolojî, wekî paradigma, wekî proje mirov hebûna netewên din jî divê ji wan re rêz bigire. Hebanno mesele ev e naqesede doh şerek çêbû bû min qismekî ji we re ragandibû niha hinek detayên vî şerê derketin holê. Di daxuyaniyê Qesedê de tê gotin şeva berê çeteyên dewleta Tirkiye dagirkir hewlda bikevin gundê Ebdokê gundewerê Rojavayê bajarê Girêspî lê şiyarî û baldariya şervanên me dibêje planên êriş û ketina vî gundî têk birin. Hêzên me çete xistin nava kêmînekî di encamê de pevçûn rûda 5 çete hatin kuştin 4 jî birîndar bûn. Pevçûn demekî rûda di dawiyê de çete revîn. Ji bo ku çete cenazeyê xwe ji derdora gundê Ebokê derxin çeteyan dewleta Tirkiye û her wiha dagirker bi çekên giran rastê rast gund dan ber topan. Di encamê de zirarê maddî li mal û milkê xelkê bû. Dewleta Tirkiye dagirker bi tevê çetê wê di nava balafirên erê bi balafirên bêmirov tevahî çekên giran bikaranîn li dijî van gundan. Yani zorê li xelkê dikin ku koçber bibin ji van herêmê xwe derkevin. Di vê naberê de navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê da zanîn ku balafirên şer yên Amerîkayê baregihên komên Îranî yên di navbera herêma Qurra Sebî û Meyadîn de bombebaran kirine. Di derbarê encamên êrişan de agahî pir zêde nehatin bi destxistin lê ev me ji we re gotibû ev herêmên kontrola hikûmeta Şamê de ne. Ez basa daxuyaniya hêlên Ümid jî bikim. Eger hûn amade bin ez ê 5 şîrove ji we re bixwînim heta dawî paşê em dikarin şîrove bikin. Hevanno endama Komîteya Navendî ya PKK hêlên Ümid di bernameya taybet ya televizyona Medya Haberê de axivî. Hêlên Ümid fikrên partiya xwe wiha eşkere dike. İmralı pergaleke qirkirnê ye. Li İmraliyê dixwazin ne tenê paşeroja gelê Kurd, paşeroja hemû gelan tarî bikin. Niha li ser vê mijarê propagandayekê şerê taybet a gelekî dijwar tê kirin. Li İmraliyê berxwedaneke bi heybet heye. Hesab çi bûn dibêje hêlên Ümid li ser İmraliyê beriya niha? Dewleta Tirk ev hesab kiribû. Dibêje em ê rêber apo bixin nava pergala qirkirnê ya İmraliyê. Ji xwe me ew dîl girtiye. Eger dema pêwîst bibe em ê li dijî gelê Kurd çiqas ji destê me were em ê bikar bînin. Lê piştî 26 salan derkete holê ku ew nikarin bi ser bikevin, negihîştin hedefa xwe armanca xwe, nikarin rêbera po bixin dafekê bixapînin, ji ber vê dibêjin rêbera po naxape û bi xwe naxapîne jî. Yani di gotinê xwe de bi îsrar e, di proje xwe de bi îsrar e, dibêje hêlên Ümid. Li dijî gelê Kurd ew qas êriş têne kirin, li gorî min ew bi qasî tê xwestin pênasê nakin û nayînin ziman. Yani dibêje anha êrişa li ser gelê Kurd ew qas berfireh e, ew qas zêde ye, normal ne em ne xelk û ne jî kes pir zêde nayîne ziman. Yani rexne dike. Hem jî çapemeniya Kurd jî rexne dike. Dibêje çapemeniya azad di vî werî de kêmasiyan dikişîne. Yani bi qasî ku zulm tê kirin ji xelkê re parve nakin.
li cîhanê tu welatekî dinê bi vî rengî nayê birêve birin. Tiştekî wisa li deverekî dinê cîhanê tuneye kême dibêje Hêlîn Ümîd. Netewe dewleta Tirk weke laboratuwarekî niha biye navenda polîtîkayên li dijî gelê Kurd. Dewleta Tirk dem bi dem di civakê de bendewarî çêdike. Bi vê şerê psikolojîk dimeşîne. Li ser îmraliyê plana şerekî wiha psikolojîk dikin. Yani pêşî umut çêdikin, hêvî çêdikin, bendewarî çêdikin û paşê jî dest bi şerê psikolojîk dikin. Yani bi hêviya xelkê dilîzin. Xelk li benda aştiyê ye, ew jî atmosferekî wisa çêdikin. Paşê jî tu dibînî tam berova jî lîstikekî çêdikin û bi hêviya xelkê dilîzin. Bi rojeva Tirkiye re niyeta her kesî hinekî zelaltir dibe. Em vê yekî erênî dibînin. Yani dibê baş e. Qet nebe kî tariye, kî sipiye, kî reşe her tiş li ortê vekiriye. Pergala şerê taybet ya Tirk li hemberî me dixwaze serweriya xwe ava bike. Nîqaşên pir provokatîf tên birêve birin. Bi taybetî basa daxuyaniyên Bahçelî dike. Dibêje gotinên Dewlet Bahçelî, kirinên wî, tarzê axaftina wî pir provokatîf. Yani tev dide. Meselê tev dide sor dike. Nijadperestan sor dike. Li herêmê geşadanên ciddî hene. Dem hatiye ku ji aliyê dîrokî ve tekîliya Tirk û Kurd ji nû ve were pêna sekirin. Di civaka Tirkiyeyê krîza aborî heye. Krîza çandî heye. Krîza exlaqî heye. Anadolya û Kurdistan ku bi exlaq û bi çanda xwe tê nasîn çawa hate vê rewşê em fehm nakin dibêje Hêlîn Ümîd. Şoreşa Tirkiye ji Kurdistanê derbas dibe. Demokratîkbûna Tirkiye ku da here bigere tê ancak ji Kurdistanê derbas dibe. Yani rêya demokratîkbûna Tirkiye, rêya şoreşa li Tirkiye tamamen girêdayê rewşa li Kurdistanê ye dibêje Hêlîn Ümîd. Dibêje ez ê nekevim nava nîqaşa ku bila dewletekî Kurdan hebe yan tune be, mesele ne hebe. Binêrin ew hevalê ku gava din di peyama xwe de dipirsî, digot Partiya Karkerên Kurdistanê çima ji Kurdan re dewlet naxwaze, bersiva Hêlîn Ümîd ev e, yek ji rêvebirên Partiya Karkerên Kurdistanê ye. Çi dibêje? Eger êrişên qirker bi vî şiklî bidomin, wê gelê Kurd bê çareserî elbet nemîne. Li cem Kurdan her tim çareseriyekî heye. PKK xwe bê tekîlî, xwe bê polîtîka nahêle. Bila baweriya we hebe dibêje. Çi bibêje? Dibêjin dewletên yekbî yên Amerîkayê û İsraîl bi Partiya Karkerên Kurdistanê re di nava tekîliyekî de ye. Tekîliyekî çawa? Nabêje ê ya na ama dibêje Dewlet Bahçelî, Tayyip Erdogan bixwe hem bi İsraîlê re hem bi Amerîka re di nava tekîliyê dane. Yani hûn behsa çi dikin? Tê gotin dibêje ji bo Rêzdar Öcalan dibê ji me re tê gotin ya rêbertiya we tiştekî destnîşan kiriye, PKK qebûl nekiriye. Çima? Yani ji me re pir kes peyam dişînin, dibêjin tiştekî gotiye hûn çima qebûl dikin yan nakin. Niha dibe gelê me zaneş xwe. Ji bo raya giştî dibe em tiştekî dibêjin, ji bo dostan, ji bo yên ku me nas dikin dibe ez dixwazim tiştekî bibêjim. Tiştekî ji Partiya Karkerên Kurdistanê re nehatiye şandin. Yani ji PKK re tûb peyamekî tune ye. Tiştekî li holê tune ye. Me tûb mesaj negirtiye. Tiştekî ku li ser nîqaş were kirin tune ye. Wextê tiştekî li mijarekî li ortê tune be, bersiva xwe em çawa bişînin, ji kî re bişînin? Em bersiva çi bişînin? Me tiştekî negirtibe, bersiva wî jî dibe elbet tune ye. Tiştekî ku li ser nîqaş bê kirin tune ye. Bi lîstokên şerê taybet wisa dikin mîna ku tiştekî hebe û mîna ku tiştekî bûbe peyam çûbe qandîlere û PKK jî ev red kiribe. Ev dibe tamamen şerê taybet e, tiştekî wisa li holê tune ye. Heta ku tiştekî konkret, zelal ji me re nê em nikarin bersiv bidin, dibêje Hêlîn Ümîd. Divê çi bêkirin? Hêzên demokrasiyê dibe em mecbûrin xurt bikin. Ancak wê demê gel bi hev re karibin çareseriyekî peyda bikin. Desthilatdarî nikarin çareseriyê biafirînin. Dewlet nikarin çareseriyê
pek binin bafrînin. Tişta ku ew dikarin bikin çi ye? Ancak zext e, mêtîngeriye, zordariye, dagirkeriye, berjewendiye, menfaet e, li vû tevgera li gorî berjewendiyên xwe ye. Ji bilî vê yekê nikarin polîtîkayê bafrînin. Numûna vê yekê jî heqeten gotinên Tayyip Erdogan in. Tişta ku Tayyip Erdogan dike çi ye? Zext e, mêtîngeriye, zordestiye, dagirkeriye, menfaeta netewa Tirkiye, garantî û ewlekariya netewa Tirkiye rast e. Ji van însanan çareserî nemimkün e derkeve. Yani insanê ku ew qas tehdît kiribe, ew qas van tiştan pêk bîne, rabe xwewekê mirovekî alîgirê çareseriyê nîşan bide, tenê ji bo xapandinê ye, bi armanca xapandinê ye. Îjar çareserî çi ye? Madem ki ev însan giranî didin ser zext û zorê nikarin çareseriyekê bafirînin, wê demê çi dibe? Civaka Kurdistanê divê rêxistiniya xwe xurt bike. Wekî din besa nasnameya etnîkî dike Hilên Umîd, ew jî mühîm e. Gelek hevan niha ji xwe dipirsin gelo Partiya Karkerên Kurdistanê di mesela pênasêkirina nasnamê de çawa difikire, vê meselê çawa îzah dike. Em li gorî nasnameya etnîkî ya siyasetê dibêje çim? Mesela dibê ji me re tê gotin li gorî nasnameya etnîkî siyasetê nekin. Tamam? Dibêjin Dem Partî siyaseta nasnameya etnîkî dike. Kurd siyaseta etnîkî dikin. Tişmiştî wisa dibêjin. Lêbelê rejîma li Tirkiye bixwe siyaseta etnîkî dike. Ji bo her kesên li Tirkiye dibêje Tirk. Hew dide her kesî bike Tirk. Ji her derê re waliyên Tirk tayin dike. Ya ku divir da siyaseta etnîkî dike, siyaseta nijadperestî dike, dewlet bixwe ye. Rayedarên dewletê bixwe ne. Kodên siyasî yên dewletê bi vî rengî ne. Li vî welatî tiştek ku bi destê Tirkan dikeve, bi destê Kurdan nakeve. Çi ne ew tiştê ku bi destê Tirka dikeve, bi destê Kurdan nakeve? Hêlîn Umîd wana çawa îzah dike? Mesela Kurdan nekariye kurdeyetiya xwe bi dest bixin. Dikarin her tiştî bi dest bixin, wekî şexs, ama nikarin bibin Kurd. Mesela dikare bibe patron, dikare bibe karsaz, walî, polîs, dikare bibe serokkomar jî hatta, dikare bibe her tişt lêbelê dema ku Kurd bûna xwe înkar bike ancak dikare bibe ev hemû tişt. Dema ku dest ji nasnameya xwe berde dikare bibe ev hemû tişt. Dema ku serî li ber Tirkbûyînê bitewîne dikare bibe ev hemû tişt. Ev jî bi sînor e. Yani Kurd dema ku xwedî li nasnameya xwe derkeve, li Tirkiye cî wî tune ye. Li Rojavayê Kurdistanê hûn dibînin cî wî tune ye. Çima? Çünkü xwedî li nasnama xwe derket. Mesele hemî ev e. Îjar hevan no. Niha daxuyaniya Umîd ev e Hêlîn Umîd di derheqê nasnamê de jî di derheqê exlaqê dewleta Tirkiyeyê yani ez dibêjim ez hinek li şîrove ve binêrim ka hûn li meseleyan çawa li meseleyan dinêrin. Ê we jî mühîm e tabii, fikra we jî mühîm e. Reyhan tu çi dibêjî mamoste? Erê tu dibêjî pir zêde firqiya wan tune ye. Axir tu berê yani qasî ku firqî heye. Ez behsa wî dikim. Firqiya ku heye. Wekî din hevala heyet tu çi wanî? Silav ji te re demxinis. Wekî din Orhan ji te re jî silav ji her kesî re Baz, Maxmûr, Moza Sor, Jin Jiyan hemî hevalin.
Ya hevaleki peyam şandiye dibe peyamamı bukhune. Arkadaş ez çava bukhunim. Ka yani ev vekilin kuju AKP vekilin kuju MHP istifakırına bahsavan dike ez bawer dikim. Yani dibêje ev dosyaya qaçaxiye ya vekilên MHP jaliyê Tayyip Erdoğan ve hatiye amedekirin jêra hatiye şandin. İjar ev insan çune Dubayî ji wê derê zêr anîne. Gelek vekilên din ê MHP hene çune qaçaxçîtiya zêran kirine. Belkî jî hevdîtina Tayyip Erdoğan û Dewlet Bahçeli ya wê rojê li ser vê mijarê be. Ez binêrim qet çi heye? Erê me ev got yani wekî din ez ji we re bêjim yani navê wan yek Hasan Basrî Sönmez İsparta milletvekili, yek jî wekîlê Bolu'ye İsmail Akgül, wekîlê Kilisê MHP Mustafa Demir. Ev kes niha îstifa kirine, van kesan îstifa kirine. Tamam, bi vî şekliye. Vallahi ez niha dîsa peyama wê bixwînim. Yani ev rojeva Tirkan e ya û bi xwe hemî serî heta binî qirêjim. Ez pir naxwazim bikevim nava meselê wan jî ya rastî. Me ji qet derdê me besê me ye. Baş ez dibêjim îşeva qas besê hevalno. Sivê du sibê ez ê mîvanekî ji Rojavayê Kurdistanê bigirim hem di derbarê van gefên Tayyip Erdoğan de hem jî îhtimala vekişîna Amerîkaya ji Rojava heye tune ye. û tiştekî dî jî min du hêvarê xwend di medya civakî de di hin ajansan de dibêjin rayedarên Rojavayê Kurdistanê di serî de fermandar Mazlûm Ebdî hatiye vexwendin ji bo Washingtonê. Yani Donald Trump ew vexwendiye ji bo merasima sondaxwe ya seroketiyê. Tebî weke heyeteke wê biçin. Ama çiqas rast e nerast e min li gorî xwe pirsî rayedarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin tiştekî wisa tune ye. Vê gavê bawekî fermî tiştekî eşkere nakin. Tabî heyetekî ji Rojavayê Kurdistanê biçe Amerîkayê, biçe Qesra Spî, tevlî merasima sondxarûnê ya Donald Trump bibe gelekî baş e. Ev bi şeklekî destpêka naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê ye. Ev tiştekî xweş e. Xwezî tiştekî wisa bibiya. Ama vê gavê nûçeyên bi vî şeklî hîn nahatine piştrast ji ber vê yekî em wekî nûçe pêşkeş nakin. Tenê niha tê gotin. Ama her tiştê ku tê gotin merov nikare eşkere bike. Di qanala me de em dixwazin nûçeyên ku hatine piştrastkirin pêşkeş bikin beriya her tiştê. Tiştekî nehatibe teyîdkirin nexweş e merov pêşkeş bike. İjar hevanno ez xatir ji we bixwazim hûn çi dikin bikin bedew be. Dem baş.